Gotinên pêşiyan. Di dosya xwe de me di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Mirov nikare koka xwe biguhere. Naveroka biwêja me dibêje, her çiqasî mirov ji çanda xwe, zimanê xwe, welat û axa xwe dûr bibe, bi berê wî yan penaber xwe ji wî warî qut bike, ew ê her li kok û berkoka xwe vegere. Ji ber ku mirov bi zimanê xwe, çand û welatê xwe, axa xwe tê naskirin û qet nikarî xwe ji wan dûr bixe. Neyar neyar e, tu carî nabe dost û yar. Wateyên pir kûr û giran di biwêja me de tê dîtin û ji wê gelek tecrûbe û sûd tê girtin. Biwêja me dibêje, Neyar, dijmin û xwedî kîn qet dostaniyê nake, nabe hezker, nabe dost û heval. Ew ê her dem û kêlî bi zikreşî, bi kîn û bê bawerî nêz be. Nabe palpişt piştî neyariya xwe û nabe yar piştî dijminatiya xwe. Thank you.